Bilbilê dil kul dinalî her li ser dêmên gulê, gul çi zanî ku li ser kê wer dinalî bilbil e. Pertewa dêmên spî carek li dil ku ew nedî, çend bikî qêrîn û zarî kî dizanî dil kul e. Dilgirê wek bilbilê herdem bi nalîn û girî, girtiyê benda evînê dil li benda sumbul e. Dilbijê bêçare çipkî bil ji qêrîn û girî, ê di benda dilrevînê kî dizanî bêdil e. Ew xem û derd û elem ku min di dil de pir civîn, tev ji pêt û perteva şaha bi taca sumbul e. Ew kesê sewda li ser naçî rêza dilgiran, her çiqasî ew bi gazî rengê dengê zengil e. Ger ji dêmên sorgulî pertew nedî nêv can û dil, nakevî nêv bend û dava zulfê mest û filfil e. Ez di benda dilrevayê tîr ji birhan têne dil, lêw me dil herdem bi destê nazika reş kakil e. Ew kesê carek diye derdê evînê wî bi dil, jar û sergerdan û mest e, xweş dizanî muşkil e. Pertewa dîdariyê ku mêxolî ez kirim, laleşa min ser li ber danî li sîng û paşil e. Bûye 40 sal ku cegerxwîn bû ji tîrên ebrûwan, lewme dermanê birînê lêv û sêvên paxil e.